Hemû çalakiyên me di van rojên bihurî derbas bûn, çi ji aliyê çanda daran ve, çi jî ji aliyê belavkirina bereşor û pirtûkên li ser hişmendiya parastina xwezayê. Bi mebesta ku em cewhera xwe bidin naskirin û welatê xwe xweşik bikin. Çalakiyê me di bin sîwana xwezaya me neynika me ye, parastina wê pêşketina me ye. Hate rêxistkirin da ku bi da ku bi civaka xwe bidin zanîn ku parastina xwezayî warê herî girîng a xweşikirina derdora me ye. Li dawiyê bangê ji bo her mirovekî azadîxwaz û demokratîk ku bi xwezayeke paqij, azadiya jinê û jiyana hevbeş bawer dikin. Werin em bi hev re li gorî avakirina civaka ekolojîk tevbigerin û jiyana xwe xweş bikin.